Di pêncê mijdarê de li dadgeha Eskişehirê doza jî tema cizîrê hate dîtin ku jî tem kurtenavê saziya istixbarata cendermeyan e û navê wê di gelek bûyerên feelên wan nediyar de derbas dibe. Di vê dozyê de li gel serleşkerê artêşa Tirkiye berê Cemal Temîzoz û şaredar û sercerdevanê berê yê cizîrê Kamîl Atak ve hin kesên din dihatin darizandin. Temîzoz û Atak û yên din bi sûcê bûyerên feelên wan nediyar dadgeh dibûn. Di pêncê mehê de doz bi encam bû lê feel tev serbest hatin berdan. İşte biryara şer hat standın Türkiye yani sürece çareseriye standın askıye falan devce berdan falan biryara gole barke hat standın öyle xuyalı ki o işte ev sürece çareseriye tek çok falan o dosyacı Rekirin Roşla Anatolya Navin, Rekirin Eskişehir'i, Cihevir Akır'ın, hat Eskişehir'i. Ülve dere u biryarık vele standın, lebes ne biryarık hukukiye, biryarık dici hukukiye. Doza jî tema cizîrê carek edin mijara bêcezatiyê anî rojeva raya giştî. Herçiqas ku di salên dawî de derbarê hin bûyerên feelên wan nediyar û bûyerên salên 1980 de doz hatibin vekirin jî bi giştî ev doz bê encam mane. Aslında cezasızlık. Li Tirkiye bêcizatî rojeveke kevne. Berê erkdarên dewletê ji ti çalakiyên xwe ceza nedigirtin. Lê îro em dibînin ku tiştên ne li gor kêfa desthilatdariyê be di heman demê de tê cizakirin, lê tiştên li gor kêfa wê bin bêciza dimînin. Sedemên bêcizatî derdixin holê ew in ku li ser dadger û dadgeriyê fişara raya giştî tune ye. Ew jî li gor xwesteka desthilatdariyê biryaran distînin. İktidarın taleplerine göre karar verebilmeleri. Doza Rewşenbirê Kurd Musa Anter ango AP Musa jî yek ji wan dozan e. AP Musa di sala 1992 de li Amedê rastî êrişeke çekdarî hatibû û jiyana xwe ji dest dabû. Heta sala 2013 derbarê vê bûyerê de doz nehatibû vekirin. Doza ku hatiye vekirin jî heta niha bi encam nebûye û tu pêşketin jî bi dest neketine. Ferit Demirel, Rodaw, İstanbul.